Wala em xerîk in ku guhertinin baş hebin. Tecriba ezmûna nêzîk ya ku Kongreyê Partî Demokratî Kurdistan Iraq pêşiya me ye şêwazî karîbûn kongreyê xwe bi ser bêxin. Hinek endamên nuh taze û hinek endamên xort û jin her wesa kewadirê wayî kevnî bi qîmet yanî bikaribin îstîfade ji vê tecribê bikin ku karibe miletê me yanî partî û kewadirê xwe û endamê xwe karibin şêwa nimûzijekî gelekî me me pêwistî heye rêjeyeke baş ji xorta be, rêjeyekî ji jina be, rêjeyekî ji xebatkerên ku tecriba wa û ezmûnekî başî heyî hatin tecribekirin ku di vê xebata heda di vê qonax bi qonax vê merhela ku derbas kirî de ev hemî li pêşiya endamê kongrê ye. Em gelekî bi umêd in ku endamê kongrê Partî Demokratî Kurdistan Sûriye wê zanibin çawa hilbijêrin mesleha miletê xwe, qediya xwe ji ber ku hîviyek gelek giran, hîviyek xurt li ser Partî Demokratî Kurdistan hene ku xwediyê projeyê netewî Kurdî ye, xwediyê daxwaza mafê rewayê gelê Kurd hundirê Kurdistana Sûriye ne daxwaza bo şexsekî yan kesekî dike, bi daxwaza ji bo qediya me û bo miletê me ye. Ev me hilgirê qediyekî ne. Ew qediya miletê me emaneteke stûyê me de em karibin bigihînin heta miletê me bigihê mafê xwe.